Başında aklım yanımda güneşe güneşe eşemez oldum kederim. Düşlerim gözlerimi açıp şu an delikleşiyor, delikleşiyor, delikleşiyor. Hayrat olmuş dağlar benim başıma, Dolandım cihanı sırdarsız. Cara yekemîn e kongra jina çê dibe û baskê jina baskê jina em perwerde bikin û em jin xwe bilêxistin bikin xwe bi yekîtî bikin yekîtiya jina wê çê bibe em ê xwe ji bin zulma zilama û her kesî însanê zulmxwar em ê jin xwe derxin û em ê jin yekîtiya xwe çêkin dayîkê me perçak ji dilê wa qetiyaye her dayîk dayîkê Tirka, dayîkê Kurda, her dayîkê dinyayê perçak ji dilê wa jê bûye û dilê wana qetî bûye. Em dixwazin ji niha û pêştir de dayîk aşîtiyê bixwazin û em barişê dixwazin. Ev şerê 15 salan li ser milê dayîkê tê meşandin. Parça dilê dayîkê hemî parça dibe em dixwazin ji niha û pêştir de nema dayîk bigirî û tu dayîk jî bila nema bigirî. Em dixwazin ku şer xelas be, em dixwazin hevatin çê bibe û em dixwazin aşîtî bi tûnê dinyayê ê ku dawa heqê xwe dike, bi tûnê dayîka serbixwe bibin û yekîtî bibin û em aşîtiyê jî bi tûnê dayîka dixwazin ku nema kes bigirî em li hevatin. Kadın Kurultayı em ji bo vê hatine ji bo partiya jinê jî qulnîş bibe partiya jinê jî bi ser keve ew jî wek hemû însanê dinyayê ew jî serkeftî be ew jî heqê xwe xwedî derkeve li gor ku jinê Kurd zilm û zor diye îşkence diye her zilma ku lê bûyî diye ji sê çar aliya de zilm û tadeyî lê hatiye ji gundê xwe koçber bûye ewladê xwe wenda kiriye îşkence xwariye her tiştê ku zilm û zorak bûye zêdetir pîrekê bûye. Em ji bo ku ev tadeya zêde li me nebe em li heqê xwe xwedî derdikevin em ji bo ku em jî partiya xwe wek partiya hemû çîkê a dinyayê hemû partiya siyasiyê em jî wek hemû însanê dinyayê em jî siyasiyê bikin ji bo ku pîrek jî her li her derê jin xwe îfade bike li heqê xwe xwedî derkeve bes ev xwînbirjê bera dayîk bes bigirîn em aşîtiyê dixwazin. Kanunları mücadelemize ışık tutacak.